Li bajarê Hemsê û bo piştgiriya Zebedanî artêşa azad navçeyên rejîmê û milîşiyeyên wê li derdora bajarê El Hula bi mûşekan ermanc kir û li gundê Ceborîn yê gonişteciyên wê alîgerên rejîmê ne li wir şer û pevçûnên tund di navbera Feyleq El Şam ya bi ser artêşa azad ve ji aliyekî de û rejîm û şebîheyên wê ji aliyekî din rûdan. هەروها ji aliyê xwe de firokeyên rejîmê her du gundên El Amiriyê û Dêrfûl li gundewarê Hemsê bi di bermîlên teqîner ermanc kirin. Di berdewamiya êrişên rejîmê û milîşiyeyên Hizbullah bi ser bajarê Zebedanî ve serbazê Lîwa Enasr yê bi ser artêşa azad ve li Laziqiyê Eqîl Cum'a da diyarkirin govê leşgerên wî bi kampaniyeke êrişan bi mûşekan çarkoşeya ewlekarî di nava bajarê Laziqiyê de ermanc bikin ta ku rejîm û milîşeyên Hizbullah êrişên xwe bi ser bajarê Zebedanî de rawestin. Li Idlibê firokeyên rejîmê ji doh ve bi bermîlên teqîner û mûşekên giran êrişî hejmareke deverên parêzgehê kirin û tê de heft bermîl jê bi ser bajar û gundên Bakurî Idlibê. Herûha firokeyên rejîmê êrişî dibistanekê li navçeya Cebel Ezzawiyê kirin lê ti ziyanên canî tune bûn û li aliyê gundên El Fu'a û Kefreya taniha artêşa El Feteh êrişî her du gundan dike ta ku ji rejîmê rêzgar bike. Li gundewarê Hemayê artêşa azad êrişî rêbenda Eltebara ya dibin kontrola rejîmê de kir û şerekî dijwar bi çekên giran di nava wan de rûda. Çalekvanan dane diyarkirin ku pevçûnên tund li ser rêya Ethreya û Reqayê rûdan piştî pêşketina artêşa azad li wan deveran bi armanca kontrolkirina rêya Helebê goriya piştgiriyê ye ji rejîmê re.